Li bajarê Amedê çînîna sebzeya freng an binavekî din balcanê sor dest pê kir. Li ser erdan, pale, domateyan bi kaseyan diçînin û li ber tavê ziwa dikin. Waliyê bajarê Amedê jî serdana paleyan kir û amaje pê kir ku domateyên Amedê ji ber tama xwe ve li Ewropayê pir tê daxwazkirin. Nêzîkî 127,414 donum erdî de freng 30,149 donum de hatiye çandin. Cotkarên ku domate çandinê jî dibêjin, li gorî sala borî îsal ji ber kêşeya hewayê zirar kirine. Bu sene biz geçen yıla nazaran bir tık daha arazimizi fazla domates ektik. Fakat bu sene Ez ji bajarê Manîsayê hatime vê derê, sala borî jî min balîcanê sor çand. Îsal ber guherîna keş û hewaya Amedê di hilbirînê da me ji sedî sî zirar kir. Me dîsa amedekariya xwe ya ziwakirina dometa kiriye. Germahiya tava Amedê û Rihayê ji bo ziwakirinê zor baş e. Em hêvî dikin firotuna me jî baş be. Güneşinden gene Diyarbakır'ın Karadağ'ın Brix yüksek verimli topraklarından faydalanıyoruz. Ji 3,149 donum erdî de 3,000 ton freng tê bi dest xistin. Domateyên ku bi zehmetî tên çînîn, dîsa bi zehmetî li ber tavê di nava 6 rojan de tê ziwa kirin. Di rojê de 300 ton kom dikin. Li ser vê karê jî nêzîkî 2000 pale dişuxulin. Hinekên wan bi malbatî dixebitin. Bi piranî jî keç û xortên bajarê Rihayê û Amedê dişuxulin. Keç û jin bi kêran balcanê sor dikin du felqe. Zilam jî piştî wan xwe dikin. شش مريض الشغلان امي قري توب دكن مثلا امروي دو بانتار دكن يعني دو تجام برا دكن işte bu صار الفرد الشغل ام جارك علمني فيها دورم برنا كان رزار ورن çizam işte مراد دا باش اجي سيرگي mi اري ممال اخوانيه اسالا چوني لبربوم سالا بريجي بربوم کاری که این زحمت هم دیس از مرا نزدیک کردم تیم دوی işte مرا دور چهترم پر نکنار دور işte اور کیلوم pe işte geçim ağda دکن yani. Fringên ku li ber tavê li Diyarbekir tên ziwakirin ji vê derê ji bo İtalyayê tê firotin. Heman demî de ji bo welatên Ewropayê jî tê şandin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.